Mihemed e. Bi navê Nisrîn Botan têm naskirin. Gelek cara yanî kes ji min dibêjin navê te yê yanî nav xebatê di Nisrîn e yan em bêjin te yanî navê te yê rastî ye. Yanî ez dibêjim navê min ê ji dayikbûnê navê min Nisrîn Mihemed e. Lê di nava koma Botan de wek gel Yanî rastî jî ez dikarim bêjim navê Nisrîn Botan gelê Rojavayê Kurdistanê li mir kirin. Jixwe ez 82 ji li bajarê Qamişlo ez ji dayik bûme. Kar bêjin temenê min 45 sal diqede. Ji li gundê Helko jêr dibêjin. Yanî ew jî girêdayî Qamişloyê. Ez li wê dekê ji dayik bûme û hema bêjin ez li wir mezin jî bûm. Li gundê Helko ez mezin bûm. Yanî hetanî min tevlî karê Em bêjin heta ku ez zewicîm jî ez li Helko bûm. Yani em biçûçik bûn min em diçûn dibistanê em meş xwar dilîst yani em kar bêjin Yanî ew bêtir derfetên wek niha tune bûn. Yanî dibistan bû û mal bû û yanî hetanî car carna dayika min digot heta zêdeyê hefta çênabûn li derve bimînin. Hema ro çû ava gerek hûn derbasî hûn yanî bên malê. Yanî em ji xwe li kolanê Hilko me ji xwe dilîst. Ez û xwişka xwe ya şehîd bi rastî jî ew ji min mestir bû. Yanî car carna me pir min wê me bi hev re dilîst. Em diçû nav zarokê gund me bi hev re dilîst. Yanî xwişka min bi rastî jî îşî xwe ji kesekî netanî. Pir yanî feqîr bû. Ê min cira min nexweş bû. Carna dihat digot Nisrîn wela filan kes keça filan kes li min xistî ez ecele diçûm. Min diçû lê dixist min heyfayê min digot va mizgîn wela va min heyfa te hilalî. Yanî sefê sisya çara bûn. Yanî me dibistanê rejîmê yanî rojane me 4-5 saeta dixwend û wî tîpên Kurdî jî heftiyê carekî hevalek dihat dihat tîpên Kurdî didan me. Yanî bawer bikin wek min ji wan tîpê Kurdî hez dikir û min ezber dikirin min ê min ê dibistana rejîmê min ezber nedikirin. Yanî ji wê çaxê di tîpê Kurdî yanî min her bi erebî min xwend. Lê ji min ji wir tîpê Kurdî girtin hetanî piştî yanî şoreş dest pê kir ji xwe şoreşa Rojava. Yanî her ew tîpên Kurdî man yanî min kêfa min dihat. Yanî ez diçûm min dibistana rejîmê jî lê min yanî ez min hes dikir û ne zimanê min e nizam ez min jê fê ez jê fêm nakim lê wextê ez diçûm wextê hevalekî dihat ew tîpê Kurdî didan me û yanî me dinivîsan jî yanî kêfa min hat ya min digot ez bi zimanê xwe dixwînim ez zimanê xwe dinivîsînim ez ew ê ev ê dide min ev mamostê didin min ez jê fêm dikim lê ê din min timî ji dayika xwar digot min digot min digot yadê ev heval didin me ez wa fêm dikin wek min diştexilin bes ez dirim ey yanî a rejîmê a nîzamê dibistanê wan yanî me pir zor li me dikişand yanî min pir zehmetî dikişandin heta yanî heta em fêr dibûn ji ber em bi Kurdî diaxivîn her em Kurdî yanî bi Kurdî di malbatê di malbata me diaxivîn jî. Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî. Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî. Yan mirin yan dê bibînin yan jîna Kurdî. Yan mirin yan dê bibînin yan jîna Kurdî. Wa miletê Kurdî. Wa miletê Kurdî. Ala rengîn bo te deynim ger ser biderdim. Ala rengîn bo te deynim ger ser biderdim. Go nekim paşî bizanim go ez ne Kurd im. Go nekim paşî bizanim go ez ne Kurd im. Wa miletê Kurdî, wa miletê Kurdî. Ez di not û şeşa de tevlî Koma Botan bûm. Wê çaxê Koma Botan yanî şaxê wên hebûn. Ê Koma Botan ya govendê hebû, Koma Botan ya muzîkê hebû û ya şano hebû. Hemî bi navê Koma Botan dihat naskirin. Di not û şeşa de ez tevlî bûm. Yanî dema ez tevlî xebatên hunerê bûm rastî jî yanî min qet rojekî yanî nediket bala min rojekî ez kar û xebatên hunerê bikim. Min beşê govendê kir, min beşê şano kir, min beşê muzîkê kir lê vê dawiyê min tenê di hundirê muzîkê de min ciyê xwe girt. Yanî rih yanî wê çaxê di wê demê de yanî gelek gelek astengî û zehmetî ji bo kesayetan ji bo koma dihat çêkirin di aliyê rejîma Behs de û ez karim bêjim di aliyê civakê cî hinekî yanî gelek zehmetî me dikişandin. Erê yanî malbatên me welatparêz bûn û Yanî dihiştin em tevlî karên hunerê bibin, karê koma bibin lê nedihiştin em pir zêde derkevin. Rastî jî yanî ev heqîqetekî civakî ye, civatê bû. Yanî civaka me hinek yanî him digotin eyb e, him digotin guneh e, him digotin şerm e. Em yanî taybet di aliyê jina de yanî huner yanî jin hunerê bike. Yanî bi taybet di aliyê jina de hinekî ew zehmetî bêtir dihat kişandin ji aliyê mêra. Yanî ez tenê wek dengbêjiyekî di nava kar û xebatên hunerên dimam heta roja îro jî wek dengbêj im. Ji ber wê çaxê Di 98 de min dayika min, min ji dayika xwe got, min got yadê ez kar û xebatên hunerê dikim, ez ê biçim perwerda tembûrê jî wê çaxê min got ez ê perwerda tembûrê bibînim. Dayika min, dayika min dinya xera kir. Got eyb e wê bêjin keça filan kes Rahiştî tembûrê û di nava gund de dirûtê yanî pir eyb didîtin ji xwe re. Yanî yanî hinekî ew jî heqlê bûn bi rastî wê çaxê di civakê dijî yanî hinek tişt li ser civakê diaxivîn û eyb didîtin û li ser keça diaxivîn. Ji ber wê jî yanî dayika me parastina me dikir ji ji bo civat yanî qala me nekir wê jî me diparast. Dayika min nehişt bi rastî. Yanî ez çûm carekî ez dizî çûm ez çûm perwerdekî ya li ser piyano mamostekî ermenî bû. Yanî dersek li ser piyano da min yanî heta roja îro ez diçim ez dirim ser piyano ez wê yanî Çi dibêjin? Wê wî awazî ez lê dixim. Ez wî awazî li ser piyano ez lê dixim. Yanî her ma di bala min de. Yanî bi rastî jî tiştê zaroktî mero kir ji meror dimîne. Lê wê çaxê ez timî ji dayika xwe re dibêjim. Ez dibêjim ya dê wellehî te nehişt. Te nehişt ez biçim. Yanî hetanî got jî Got wa weylê wa weylê got eyb e got çawa got çawa jin û wê wê herin perwerdê tembûrê. Bi rastî jî yanî dayika min nehişt. Gelek ji min re dibêjin yanî sekna te ser mesreh yanî her di nava kar û xebatên hunerê de te çawa te çawa ev sekna te ser yanî ser sehnê wextê dema te disekine tu yanî pir bi heybet disekine tu pir bi yanî Wisa yanî ji xwe razî bi sîqet li ser mesrehê disekine. Yanî bi rastî tiştê min girt yanî ew bû ê min ji xwe re girt li ser mesrehê. Yanî ez tim dibêjim jî ana gelek ciwan hene wextê dema derbasî kar û xebatên hunerê dibin yanî ez ji war dibêjim. Ez dibêjim karên hunerê ne ewqa hesan e. Yanî zehmetî pir tê de heye bi rastî. Heta tu bibe hunermendek serkeftî, heta tu bibe hunermendek baş li ser sehnê kesayeta xwe ispat bike li ser sehnê yanî ew hinek şixul jêr divê yanî bi zehmetî yanî bi hesanî insan yanî zû bi zû nabe hunermend. Yanî hinekî yanî kar û xebat jêr divê. Jî hola şanoyê gelek festîvalên giran biha rastî jî li vê dekê çêbûn wek mehrecanên orkêşiyê, muzîkê. Mehrecanên govendê, mehrecanên şano. Di Şoreşa Rojava de me gelek kar û xebatên hunerên rastî yên gelek giran li vê dekê hatin kirin. Di vê navendê bi xwe de. Ji xwe min derve behs kir ev hol berê rejîmê bi kartanî ya wan bû. Lê her em di ber çûn me digot gelo rojekê em ê derbasî Vê salê bibin, vê holê bibin em ê kar û xebatê xwe hunerê bikin. Rastî jî em derbas bûn ew xewn û xeyalê me pêk hatin û me gelek şahiyên xweş û gelek festîvalên xweş jî di hundirê vê holê de me çêkirî û ji xwe hîn jî karê me berdewam e di vê holê de. Navenda Mihemed Şêxoyî ev e. Ji xwe piştî şoreşa Rojava yanî şoreş dest pê kir û kar û xebatên hunerê jî yanî em karin bêjin çand û huner her di nava Kar û yanî kar û xebat de her bi bûyer bûyera re bûn her yanî çi serkeftiyên di Rojavayê Kurdistanê dihat kirin û çi şerên li Rojavayê Kurdistanê jî dihat çêkirin her çand û huner li pêş bû her çand û huner bi bûyera re bû yanî berhemê me berhemên yên me stranên me Yanî her tiştên her beşên hunerê, kar û xebatên hunerê di şoreşa Rojava de em karin bêjin gav bi gav hunermend bi şoreşê re dimeşiyan hetanî roja îro. Yanî stranên me her li ser şoreşê ne, her li ser şehîdan e, her li ser Kurdistanê ne hetanî roja îro jî. Yanî kar û xebatên me her li ser destkeftî û serkeftin yên Rojavayê Kurdistanê bûn. Di kûrahiyan çavên te digirnijin pêlê derya. Di kûrahiyan çavên te digirnijin pêlê derya. Diforin ayetê evîn. Perda deriyê dil vedibe, dil jin û dil dikeve, dil dide qadê ava şêrîn. Dil jin û dil dikeve, dil dide qadê ava şîrîn. Berî şoreşê wextê em diçûn karê xwe komê em nikarîbû em yanî di nav bajêr de me gelekî nikarîbû prova bikira em diçûn dervî bajêr mesela em diçûn Hilêliyê, Enteriyê yanî Qenat Swês, Qudûrbek yanî em diçûn wê dekê malê me Kurda li wir pir bû ewlehiyê yanî. Me diçû karê xwe li wê dekê dikir. Îca em li vir gelek caran em bi meşê diçûn. Em meş diçûn. Erebe tune bûn. Em me hevdu kom dikir em diçûn. Wê siwar in lê heval moral hezar in. Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryar in. Hespê derwêş siwar in lê heval moral hezar in. Bakur başûr rojhilat bi me re yek biryar in. Gulên têfenga me her devêl û laşê yar in. Hemû kurdên cîhan. Keriyê şorî keriyê berfatî Abaha gokê li bejna li bejna Torosgê ya. Ewilê.